Li ser pêşniyara helbestvanê Kurd Ehmed Huseynî li Qamişloyê û li pêş cîgeha Destaya Bilind a Kurd seknek li dar ket ji hêla rewşenbîr û nivîskarên Kurd ve. Da dengê xwe bigihînin hemû hêzên Kurdî çi siyasî û çi civakî yan jî leşgerî bin, got tenê di vê pêvajoya dijwar de pêdiviyek heye ew jî yekîtiya helwestê ye. Yekîtiyek hemberî êrîşên ku bi ser herêmên Kurdî de dibarin û parastina xaka xwe û gelê ku li ser vê xakê dijî. Bi rastî hatina me li vê derê divê wek te'bîrekê em bikarin nerînên xwe bi awakî ji awaya derbibirin. Yek jê ino em zanibin îro Kurd li Sûrî di demeke dîrokî de digurî. Ev dema dîrokî jî eger Kurd xwe amade nekin jê re bi awakî rast û dirust yê nikaribin ti mafe pêk bênin. Kesên beşdarî vê seknê bûn, hêvî, nerîn, neyaz û ta bi rexneyan kirin li ser tevgera siyasî ya Kurdî wekû erk û rola wan ji wa tê xwestin di vê qonaxa dijwar de. Ya rexne bikin. Partî gelek şaştiya dikin. Gelek caran diçin tuwaletê û bêyî ku destê xwe bişon derdikevin firavîna dixwin. Partiya rexne bikin çêtir e ku kulê rayê bikevin. Çêtir e ku me bi kulê rayê dixwin. Em ti yekîtiyê ji Partiyê Kurda naxwazin û ême ez wek şexs ez naxwazim bibin yek. Bera tenê li tiştkî yanî bera her yek partiya wî hebe û mala wî hebe û bine çi berjewendiyê wana hene bera bikin. Lê bera carkê jî bifikirin ku guliyên keçê Kurda niha bixwînin û ewên nig qelişî û qirêj pê li wa guliya dikin. Tawa miletê me hevdû digire, di dilê Kurda bigire hevdûgirtî ye û em dibînin serkeftinê jî bi dest dixin. Bera Desteya Bilind jî û partiyê me jî hevdû bigirin. Îro ew ji bo gelek tişta bû yek ji wan yekîtiya a Kurd a. Em giştî pêvîn ku Kurd giştî bibin yek lê ez bawer dikim ştexalî yanî em gelekî teebîn ji ber ştexaliya. Em bang li hêz û rêxistinên siyasî bikin, wan agahdar bikin ku hayê we ji we hebe, xeterek pir mezin ser vî miletî heye, li gel ku rewşa wî pir tenik bûye, pir nazik bûye, rewşa wî aborî, a civakî. Ji bo vê yekê jî em jî wek kurên vî miletî, vê xelkê, van bajaran, me xwest em jî di van kêlîka de hebin. Û spas ji we re jî, ji we tev medyakaran re êgî di medya dişixulin, em hêvî dikin ji medyakarê xwe jî ku bi rast û dirust. Çawa ku tiving çek e di qada şer de, mêjî û pênûs jî çek e di meydana civakî de. Îmad Kurdo, Qamişlo, Orient News.